Dem baş. Li Rojavayê Kurdistanê gelek nivîskarên navdar û berhemdar hene. Mêvanê me yê vê carê jî yek ji van kesayetiyên xwediyê ked û roleke mezin e. Mêvanê me we mamoste, lêkoler û zimanzan Deham Ebdulfetah e. Deham Ebdulfetah destpêkê bi zimanê erebî dinivîsand lê piştre nivîsîna erebî bi carekê berdide û ji destpêka sala 1990 ve heta niha êdî bi kurdî dinivîse. Bêhtir ji 13 berhemên wî yên çapkirî hene ji wan, Nerîneke rexneyî li helbestên kurdî, rexne, hin aloziyên zimanê kurdî, lîkolîn, rênivîsa zimanê kurdî, rêziman, destana Gilgamiş, werger, nav di zimanê kurdî de, rêziman, cînav di zimanê kurdî de, rêziman, kar, lêker di zimanê kurdî de, rêziman. Mamoste û zimanzanê kurd Deham Ebdilfetah niha li Amûdê dijî û çalakî û nivîsînên xwe yên zimanê kurdî berdewam dike. Di destpêka axaftina xwe de mamoste Deham behsa rewşa zimanê kurdî dike û nerazîbûna xwe ji rewşa niha ya zimanê kurdî dide xuyakirin û kurdan rexne dike ji ber ku weke pêwîst li zimanê xwe xwedî derneketine. Me jî zimanê kurdî rewşa wî ya dîrokî, rewşa wî yê niha ji rewşa wî ya dîrokî hatiye. Ev ziman demeke dirêj di qontarên çiya de û gelî û newalan de li ser zimanê gelê xwe yê û tev cotkarî bûn, şivan bûn, koçer bûn. Xwendin nebû, dibistan nebûn, şaristanî nebû, ew kar nebû. Ferhenga wî ferhenga jîngeha wî bû. Û em dizanin jî ku ziman berkêşana komelgeheke civakî ye. Li wê komelgehê de lê digel wisan jî vî zimanî dikarîbû li ser piyan raweste û karîbû xwe biparêze. Ew jî bi saya ne bi saya wan kesên ku jer kar û bar war kirin lê bi saya ew rêxistin û têkiliyên bêjesaziyê di navbera bêjesaziya wî na davoksaziyê de û denganiyê ziman de ziman ji xwe pir ve bi tevnekê hatibû ristin ge karîbû xwe bi wê tevnê biparêze. Ziman mixabin mixabin dema ku mirov li rewşa Kurda dinere, rewşa zimanê Kurdî ji rewşa Kurdî, ji rewşa civaka Kurdî, ji rewşa siyasetmedariya Kurdî. Dema ku tu dibînê ev miletê ha wekî bîreweriya xwe ji bîra kiriye, wekî hişmendiya xwe ji bîra kiriye. Bi hezarên salan dema ku tu li zimanên yên dîtir yên yanî sînordarên Kurda yê ku nêzî miletê Kurd yên ku di rewşa zimanê miletê Kurd re derbas bûyî û tu li xwe dinere weke Kurd û li zimanê xwe û li rewşa zimanê xwe bi rastî mero gelekî aciz dibe û cihê mixabiniyê ye û mero dinere ke çawa heya roja îro ku xwendevan li cem me pêk hatine û dibistan û zanîngeh û her tişt dîsanekê em bi xwînsarî nêzîkî zimanê xwe dibin û em giringiya vî zimanê zanin. Berî hefteyekî dostekî min î ermenî heye, navî wî Kîvork Mûşîqiyan e, endeziyarekî xaneneşîn e, li malê rûniştiye, em bi hev re carê rûdinên. Pirsa ermeniya ji min û pirsa komkujiya ermeniya û zimanê ermenî em di nav hev de dibêjin. Ji min re tiştek got, bi rastî ez bêtir êşandim. Yên dema tenê em Kurd çima em ne wek xelkê ne. Ji min re got, Mesrûb heye keşeyekî ermenî ye di çarsidê zayînê de anko berî 1622 salan elfebaya zimanê ermenî daniye û di pêşgotina wê ermeniyê jî di wê pêş wê elfebayê jî digotiye Kesê ermenî ku bi ermenî neaxive, bi ermenî nizanibe ew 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 mirov ne ermenî ye. Anko weke mirj danîne mirovê ermenî pêdivî ye ku bi ermenî bipeyive. Helbestvanekî ermenî heye navê wî na Wanês Şîrazyan e, Wanês Şîraz Şîrazyan e. Kurtehelbesteke wî na heye li ser doktorê diranar dibêje, dibêje doktor eger nexweşek hat û li ser vê kursiya te rûnişt. Bi mirovanî û dilovanî wî derman bike, alîkariya wî bike. Lê ku ku nexweşê te ermenî be û bi zimanekî ji bilî zimanê ermenî bi te re axivî, li şûna ku tu diranê wî derman bike, zimanê wî bibir. Rojeke semînarekê de min ev helbesta wî, wergerandina helbesta wî ji rewşenbîrê me Kurd ê hazir bû li vî bajarê Qamişlo û min got, min got ev ev mirovê hanê hûn çilo lê dinirin? Gelo mirovekî regezperest e yan jî neteweparêz e? Hûn çilo lê dinirin? Geleka ji me her kê nerîna xwe da, gelek got ev mirov neteweperest e, tu dikarî bi zimanê çi zimanê jî bijî ji bilî zimanê xwe. Tu dikarî bijî ma çima zimanê te tê bibirin? Lê wextê ku te zanîba waneye Şerziyan di sala 1915 de ji dayik bûye, yanî sala komkujiya wan, fermana qetilama wan ê tevayî got tu zanibê û sala 1984 sala Cigerxwîn koça dawî kiriye. Ev mirovê ku roj bi roj, pêngav bi pêngav ew trajîdya miletê Ermenî û komkujiya wan Şopandî û dawî çi bê jî yên memn û mafê wî nayê. Zimanê xwe wekî ku Mesrûb gotî zimanê ermenî ê keleha hebûna ermeniya yê parêzgeha wan wan diparêze wek mîn. Min got mirovekî wisa wextê ku tu di hestê wî de be, di nirîna wî de be, di xwîna wî de be, di wan tiştê ku xwendî dîtî tê tê bêje, te ji wilo bêtir jî bêje. Vî dostê min ê ermenî ji min re got tu zanî? Got eger ne ev ziman baya nuha ermeniyê ku koçber û derketinê yek ji wan ermenî te nedît. Ev 95 salê me em li Amûdê li malek in, mala Mûşixiyan, mala Xezal li vê derê heya nuha derveyî hewşê heya em bi pisîkê xwe re bi mirîşkê xwe re bi ermenî diaxivin. Lê derveyî wî ne em bi zimanê wî bajarî diaxivin. Ez wiha dinerim, ez vê vê dîmena hanê, vê tabloya hanê, vê dîmena hanê berawirdî rewşa zimanê kurdî dikim û miletê kurd û çawa li zimanê xwe miqatine bi çi xwînsariyê nêzîkî wîna dibe. Bi milyonan kurdên me yê bakur çûn, xwe winda kirin. Eger Ermeniya jî û bi zimanê xwe di xwediyê derneketana û bi vê regezperestiyê li zimanê xwe nenirîna, ewane ji wê biçonin, zaten ew kêm in. Em Kurd heya niha me ji xwe re, ji zimanê xwe re heta sedsala bîstê, sedsala bîstê dema ku tu Tewfîq û Hibî û Celadet û û Reşîdê Kurd û yê dîn yê dîn ku destpêka hişmendiya ziman û û bi xwe hisiyan ku karê giringiya ziman çi ye ku divê ev milet fêrî zêmê. Berî wêna kesî nizanî min zimanê kurdî heye, kesî nizanî bê kurd jî hene. Sala 1758, 59, 60 wan wan da 700, ez behsa 700 dikim û 50 60 heftê Papayê Vatîkanê Keşakê rêber şandê Kurdistanê. Hingê Kurdistan Xiristiyan lê bûn û zimanê wan ê sereke kurdî bû. Ev mirov hat Kurdistanê li Îmadiyê rûnişt, 18 salan li Îmadiyê rûnişt. Fêrî zimanê kurdî bû. Mecbûr bû ku fêrî zimanê kurdî bibe ji bo rêberiya xwe û lavîjên xwe û limêjên xwe û yanî merasîmên ola xwe birêve bibe ji ber wî miletê bi kurdî dizanîbû. 18 salan ma fêrî zimanê kurdî bû. Pirtûkek zimanê kurdî ji 220 rûpelan çêkir, mijarên sereke sereke di pirtûka xwe de anî, yê di ziman de anî. Ferhengeke îtalî kurdî çêkir ji bo xatirê rêberên ku piştî wî nabê wê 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 êşa ku wî dîtiye, wê zehmetiya ku wî dîtiye ji bo wan fêr bikin, ji bo ku bibin tiştî xwe ferhengek li pêşiya wî ne rê ziman li pêşiya wî fêr bikin. Heya wê demê tu însanî li ser rûyê vê vê zemînê nizanîbû ku kurd hene yan zimanê kurdî heye. Ne biyaniyan û ne kurdan û ne zenyar bi zimanê kurdî. Qet şaşiyekê di rû pêşgotina pirtûka xwe de min dîye. Ket şaşiyekê de, şaşiyeke dîrokî. Ew jî dibêje, dibêjim zimanê kurdî şaxek ji zimanê farsî ye. Wekî de ewî bingeha ziman danî. Peter Lirch akademîsyonekî rûsî ye li Akademiya Leningrad. Piştî wîna bi sed salî tê dibêje eger Maurizio Garzoni besî wîna yê gi ewî xelk hesandin ku miletek heye navî na miletê kurd û zimanek heye zimanê kurdî. Piştî wîna bi sed salî bi sed salan piştî wîna bi sed salan radibin zanyarên Ewropî, Elmanî û Fransayî û Îngilîzî gotaran dinivîsîn ser miletê Kurd ku miletek heyî, zimanek heyî û piştî ku zimanê pirtûka Garzonî dixwînî. Pirtûka Garzonî jî bi navê Jîn sala 1787 li Romayê hatî çapkirin. Wan kesanê ê Ewropiya şopandin ev çîrok û xwestin bizanin pê girêdana zimanê kurdî û zimanê farsî. Dawiyên gihiştin wê baweriyê ku zimanê farsî, zimanê kurdî zimanekî serbixwe ye. Rast ji binemala zimanê îranî ye weke farsî lê ew zimanekî serbixwe ye bi hemû tiştê xwe yê bingehî û rêzimanî û zimanî û hevoksazî û hemû tiştê xwe. Piştî Garzonî bi sed salî sala 1700 û dor 835 36 li rojhilatê zanyar û zanistî rabûn û lêkolîn li ser zimanê kurdî çêkirin. Yekê navê Ferêzîn e mamosteyê zimanê mamosteyê zanîngeha Qazan li Rûsyayê. Bi geştyariyeke zanistî rabû hate Kurdistanê û li Mûsilê rûnişt û têkilî bi Êzîdiyan re kir û bo bi Kurdan re kir, dawiyê pirtûkek çêkir ser zimanê Kurdî û li ser Kurdan. Ew jî kete şaşiyeke mezin, got Kurd, got Êzîdî ne Kurd in. Ev Êzîdî ne Kurd in. Lêkolînên wan li ser olê bû. Lîr ola Êzidî û ola Îslamî dûrî hevdû ne. Li ser vî vî kir ke bingeha ji xwe re û got ev tişte ev biryara hanê da. Ji bo xatirê ji bo xatirê biryara Garzonî ku zimanê Kurdî şêwezareke ji Farsî û ji bo biryara Brezîl ku gotî Êzidî ne Kurd in, Akademiya Lenîngradê rabûye Peter Lirx yekê akademîsyonê endamê wê nayê ew pêwiriyek dan ber wî ne gotê here bajarekî Rostov li jêr dibêjin hinek girtî hene Kurd in, Êzidî ne, hinek ji wan Zazî ne. Got her lêkolînekê çêbik ji bo xatirê vê zanistiyê. Ev mirov di wek girtî wî dibin dixin girtî girtîgehê û nêzî sed rojî tê de dimîne fêrî ew berê kurdî dizane, xweşik dizane vê kurmancê me yê êzîdî û ê ê zazî xweşik bi wan re dide û distîne û dinivîsîne lêkolînê xwe çêdike, dawiyê derdikeve bi du pirtûkên rêzimanî û du ferhengekî yeke farsî yeke yeke zazî rûsî û yeke kurmancî zûzî. Dibêje dibêje heger Garzonî bi wî karî ranebaya û ew tişt nebe belkî heya niha jî kesî nizane bê zimanê kurdî. Zimanzan Deham Ebdulfetah gazindan dike û behsa xemsariya kurdan dike û dibêje gelo kurd li kuê derê bûn gava mileteke weke ermeniyan berî 1622 salan elfebeya xwe danîn. Hevdem behsa kêşe û giriftên di navbera zaravayên kurdî de dike derbarê hewlên giştina bi zimanekî standard. Ev weke mînak em di ber guhê xwe re derbas dibin em dibêjin ka kurda çi kir eceb. Kurd li ku bûn? Yanî wextê ku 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 ermenî berî 1622 sala alfabaya xwe datînin. Em dikên heya sala di sedsala bîste Destpêka wêna ku Herdê Tewfîq Wehbî radibe û Celadet Bedirxan radibe û Reşîdê Kurd û hinkî dîtir radibin û weke yanî van kesana radibin elfebayê çêdikin û Ereb şema wan. Û dest pê dikin giringiya zimanê xwe dizanin. Ew demek derbas bû, navbera me û wan de 70 80 sal qediya û derbas bû. Heya niha em li xwe vedigerin. Em Kurd. Em li ku ne û zimanê me li ku ye? Em rewşa zimanê xwe dizanin. Bi ev zimanê me yê netewî li ser çend şêwezaran parve bûye. Û her şêwezarek her şêwezarek pirsgirêkê wî ne û problemê wî ne û pirsgirêkê ne û arîşeyê ne û aloziyê ne ne. Sala 1961 62 Cigerxwîn wek mamosteyê wanebêj li Zanîngeha Bexdê beşê Kurdî beşê Kurmancî dersdar bû. Û hindek jî mamoste zimanê şêwezarê Soranî û hinek jî şêwezarê Lorî gihiştine hevdu Cigerxwîn û û Nûrî Elî Emîn û Beşîr ewan ji ber zimanê Lorî bi hevdu re rûniştin gotin em ê zimanekî standard çê bikin. Bi rastî tecrûba ku meşiyan lê bi wan re derbas nebû. Rojekê Nûrî Elî Emîn tê jê re dibê Cigerxwîn kaxet maxetê xwe bide hevdu tu nikar ne ferhengekê çê bike xelkê me yê Silêmaniyê vî vê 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 nêrîna te napejirînin. Sala 2003, 4, 5, 6 Konferansê Zimanê Kurdî li Amedê û dema ku Şardariya Amedê, Şardariyên Amedê dora wêne ketin destê Kurdan de, xwestin karekî bikin bo zimanê Kurdî. Konferansê çêkirin, çar pênc şeş ez di van konferansan amade bûm. Xwestin zimanekî yekbûyî yanî êşa zimanê Kurdî pê hestiyan. Zimanekî yekbûyî çêkirin. Tenê hingê Doktor Îzzedîn Mistefa Resûl, Marûf Xizendar, Mehdî Xoşnaw û gelek zanyarê me yê ji Ewropayê û ji Kanadayê lê amade bûn. Li ser dikê Mistefa Îzzedîn Resûlê bigota ka çawa wê yanî destpêşxeriya wî çi ye ji bo xatirê zimanekî yekbûyî. Gotina got, got ji van ziman, van şêwezarê heyî Yên sereke weke kurmancî, goranî û soranî em dikarin ji van weke ferhengekê çêbikin û wan bikin zimanekî yekbûyî bo tevaya şêwezarên kurmancî. Wê hingê sê çar xort ê zaza li dawiya holê bûn, rabûn ser hevdu bang kirin bi dengekî bilind, Em ji îro pê ve ne kurd in. Em zaza ne û tişkê me û kurda bi hev re tune ne. Ji nuha de hîn hûn nebûne tiştek hûn dibêjin şêwezarên sereke û ê bineka. Yanî ê we hûn sereke ne, ê me zaza ê bineke ye. Yanî we paşguh kirî. Ferqa we û tirka çi ye? Wan şêwezarê me, zimanê me paşguh kirin û qedexil me kirin. Va ê we hîn hûn nebûne tiştek hûn vê dibêjin. Bi rastî gotina van xortana bû weke çi yanî weke aveke sar di ser gişa dake. Giş sekinîn û nêrînek xwe nêrîna xwe guhertin û gotin divê em her şêwezarekî weke ku heye wîna geş bikin wî xurt bikin pêş de bidin û paşê qonaxeke dîtir heye Dikar ev zimanana bigihên hevdu yanî em bi dema ku em bibin xwedî biryar û em karibin biryara xwe bidin û em karibin biryara xwe bibin serî hingê em karin destpêşxeriya çê bikin zimanekî çê bikin gelek zim şêwezar ka bê çawa çê dibin. Wê hingê her tişt hate guhertin. Nirîna wan konferansek tev de hate guhertin ku her yek şêwezarê xwe geş bike û bide pêş û zengîn bike û xurt bike û bikîne asteke pêşketî. Baş, niha em bi vê biryarê em ketin şêwezarê kurmancî em wekû em Rojava û Bakur şêwezarê kurmancî wekû zimanê me ye. Zimanekî netewî em didin pêş. Em kar dikin. Gelo ka yanî çi rewşê de ne em niha? Rast Rojava ev rêberî ve hatiye dibistan û xwendingeh vekirin û ev rojeke ji roja xewnê me bûn ku em karibin eşkere û li ber ronahiyê em em pirsa zimanê xwe bikin û em zimanê xwe bixwînin û em zimanê xwe bidin xwendin va îro ev xewna me pêk hatiye. Lê rast lê ev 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 tiştê ku bi destketî li gorî xwesteka me yî, li gorî xwezyariyê me ne, Yo ev dawiya xwestekê me ev e, armanca me ji ziman ev e. Na, gelek arîşe û alozî di zimanê me de manin. Mixabin em hînekê li ser şopa Celadet û Reşîdê Kurd û Tewfîq Wehbî û ê birîn me em li ser şopa wan dimeşin, em wan didijin hevdu, em wan dixwînin û ew jî karekî hîn em negihane asta lêkolîna, lêkolînên berfireh û kûr li zimanê xwe bikin û em biner bê çi zimanê bizînin. Ev bi rastî yanî ez Çi bêje, berî demekê, berî çend meha yaseya zimanê bijarte derxistin li Bakur. Hikûmetê derxist û gotin 10 xwendekar li kîja polê be Kurd be goxtê ku bixwaze zimanek zimanê xwe bixwîne û dikare derbasên birêveberiya wê dibistanê yan wezareta perwerdê wê ji wan re mamosteyekî zimanê Kurdî destnîşan bike wê dersê xwe bide. Mixabin, mixabin yanî li gir ku karê ku bûyê û li gir ku çiqasî ev milet mehrûm bû, bêpar bû ji ji gelek mafê xwe yê xwezayî û ji nav wan mafan mafê esasî yê bingehî bi zimanê xwe got. Demeke dirêj nikarî biaxive, qedexe bû. Îro ji te re dibêje ka were bixwîn, miletê me bi xwînsarî, bi xwînsarî nêzîkî vê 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 yaseyê bû û ji li gorî ji 20 milyon 30 milyonî belkî 20,000 xwendekarî nivîsandî, navê xwe nivîsandî yan nenivîsandî. Em bi vê xwînsariya han li zimanê xwe dinerin û em giringiya wî nizanin û em miletekî bertalan in, em miletekî welatî parçekirî yê. Zimanê me parçekirî, parvekirî ser gelek şêwezaran. Em ji hevketî ne, siyaseta me ji hevketî heya niha em têgihiştîn hîn jî em nikarin xwe bidin ser hevdu û em karibin giringiya zimanê xwe zanibin û em karibin zarokê xwe bi xwendin bidin fêrî zimanê xwe bikin. Bi rastî rewşeke mirov ji ber fedî dike. Rewşa me baş e niha baş e tiştekî hêja çêdibe lê ev tenê ne besî me ye. Yanî ne dibistanên me û ne xwendingehê me û ne rêbazên xwendinê em bi wê bi wê cidiyetê, bi wê xwîngermiyê, bi wê giringiya ku em zimanê xwe bînin em bi wê nerînê lê nanerin. Ev ya jî kêmasiya me ye. Mamoste Deham Ebdulfetah behsa nebûna desthilateke Kurdî ya bihêz dike, bikaribe saziyên xurt ava bike û piştgiriya van saziyan bike da bikaribin çareseriya ji va kêşeyên zimanê Kurdî re bibînin. Ev mijareke aloz bi rastî arîşeyî ye. Yanî berî niha tu kar û xebat ji zimanê me re nebûye û niha jî tu saziyên wilo bihêz û huner û piştgiriya wan nebûye ku karibin ya dî ya berî her tiştî desthilateke xurt karibe destê wê jêr re be, karibe saziya ava bike û wan zanyaran bide ser hevdu, wan zanyaran bixwaze ku van mijara mijar mijar lêkolînê li wan bike û di ber çavan re derbas bibe. Dema ku gihişt gihişt biryarekê yek ji wan aloziyên ê ku yanî yanî pirwate û pirmane gihan gihan biryarekê ew desthilat ew desthilata heyî û ew saziya heyî karibe wê biryarê bibe serî. Heta niha yanî li gelek ciha çêbûye li ser gelek arîşeyan. Li arîşeya Tewangê, Tewanga mesela em bêjin sala 2004 reşbûyerek li Qamişlo bû. Tu here nîvê Kurdê me kurmanca tu jêr bêj goştar bêj sala 2004an û nîvê dîtir jî ya bêtir ya kêmtir wê bêj 2004ê. Ev di zimanekî di şerm e. Ev heye rêzaneke rêzik rêzaneke bingehîn di ziman de. Yani mijara tewangê mijareke bingehîn di zimanê me di kurmanciya me de. Heta niha ge em nikaribin vêna çareser bikin. Tu bi şêweyekî binivîse, ez bi şêweyekî binivîsînim. Ev yek ji arîşeya ye. Arîşeya a te niha te got siberoj. Têgeha demê de. Têgeha dema a ayinde em bêjin musteqbel. Em ê ji bo xatirê em ji hev fêm bikin lano gelek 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 yanî gotinên hatine bûne têrm ji me re navlêkirin çêbûne. Paşeroj û pêşeroj û siberoj. Kîjan rast e? Ev di zimanekî de ne dirust e. Zimanekî ku tu şanaziya xwe pê bînî, tu zimanekî ku ê miletekî 30 40 milyon e însan û zimanekî ku tu tê jêr dibistan û xwendingeh û zanîngeh ve hînekî parîşeyên bi vî rengê hanê tu û hevalê xwe tu tu rengekî dibêjî rengê din bi rengekî dibêjî qey tu kar tu zanyarê dîtir ê bi te re li hevdu rûnin û çend hebê dîtir li hevdu rûnin saziyek te binî bik ka bi kîjan rast çima ev rast e çima ev şaş e çima gotina çima divê tu bi kar bînî lêkolînê de ku tu bêjî çima û çawa tu bi kar neynî Tu li gor dilê xwe dibêje. Û mesela ziman mesela zanistî ye, mijareke zanistî ye, mijareke netewî zanistî ye. Weke matematîkê ye, weke yanî weke çi made zanistî ye. Çênabe ziman ev in têkiliyê peyvan bi hev re ne. Têkiliya peyva, rastnivîsa wan, watedariya wan ji hev tên. Watedariya gotinê û rastnivîsa wê ji hev tên. Tu gotinekê bi vî rengî binivîsê wê wateya wê ev be. Tu bi vî rengî binivîsê wê wateyê te kidîtir bite. Ev têkiliya di navbera ev dikarin zanyar bi hev dûr rûnîn û vê meselê çareser bikin û ew saziya ku Piştgiriya wan dike û alîkariya wan dike ji hêla aborî ve, ji hêla manewî ve, ji hemû hêla alîkar û karibe bi serî ye. Mixabin, mixabin yanî pir mijarên zimanê me hene, pir me me ev du mînak anî bi dehan, bi sedan hene. Bi sedan hene ha mijarê wek vêna û ji vêna jî me tiştîtir Yanî di ziman de şermezariyeke ku wan bi kar bînin di zimanê xwe de. Wextê ku ew sazî peyda nebe, ew saziya desthilat, ew saziya xwedî biryar ku karibe biryarê bide û biryara xwe bibe serî, tu carî em çareser nabin. Em serhişk in, miletekî serhişk in. Dostekî me hebû rehma Xwedê lê be Rezo Osê digot gerekî em digot bira gerekî em bi hev re dilhişk bin ne serhişk bin. Min got Rezo çilo dilhişk be? Got wextê yekî gotarek nivîsand yan jî helbestek da te Jê jê nanginimiya pêr nek. Nebêj wela gotina te xweş bû, wela xweş bû, helbesta te xweş bû, berdewam bikin. Ne wilo bêj. Li gorî baweriya xwe bêj. Bera dilê te hişk be pêr re. Lê wextê ku tu zanibi gotina wî rast be, serhişkiyê pêr nek. Serhişkiyê. Ême em miletekî heya anha li gorî ezmûna me, li gorî tecrûba me di ziman de û di civaka de û dan û stendina de û saziya de em miletekî serhişk in. Em miletekî serhişk in, qayîşkêş in. Em ji a xwe de nakevin. Û ev milet û ev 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 taybetmendiya me em di vir re derxistin û em gihîştin vê derê. Ser asta eşîran, ser asta siyasetmedaran, ser asta partiyan û ser hemû astan. Raweste tê bine re ev gotina min cihê xwe de ye. Em miletekî wilo ne. Miletekî çi ji me re divê? Divê berê her tiştî Desthilateke kurdî neteweyî xurt hebe. Gi karibe van kesa bigihîne cem hevdu û wextê gi yek gotina xwe bibêje jê re bêje ev e û eva de nebû û wan wê wê nirînê wê biryarê bixe pirtûka de û li dibistana li xwendingeha bela bike ew ê di wê ji xwe bimire. Lê ev mixabin heya niha ev nîne li cem me. Ev heya nîne li cem me. Li hemû astan, li ser li ser ser asta kanalên asmanî ez vî guhê xwe guhdarî dikim. Di romanekê tenê de wê bêjerek bê, wê bêje pêşeroj, wê yekî dibê wê bê siberoj, wê yekî dibê wê bêje paşeroj. Çawa bû? Çilo bû? Çi zimanê va ya? Yaw di yek kanalê de birêvebirê wê kanalê nayê nabe çê nabe bera şaşî bes wek hev bêjin. Bera şaşî bijî. Bera wek hev bêjin. Çê nabe li vê derê her yek bi şikilekî bê. Ê ku zimana ava dike bi vî rengî bide. Dema ku tu vegerî dîroka zimana, zimanê erebî ya zimanê dîtir gelek şaşî tê de hene. Lê divê wilo bi wilo mayî û ket ziman û tê fêr bibi ku wilo yî hew. Tu nima karî bîn ê dibîn û ê dibînin. Bi sedan mînak hene di zimanê cîhanê de, di zimanê erebî de, zimanê gelek tiştê aloziyê bi vî rengê hene. Çarejêr nebûyî, serhişkî pê nameşî, ya wilo ya wilo, yek ev girtin ev a diberdan, ji xwe ber ve a dimir, dime dimeşe. Lê ême heya ez hebim û tu hebe bi a min î ya bi a te yî. Lê yekî ji me xurtir, desthilatekî tir bêje bêje ya a te ya a wî in. Pêşî ji kesê dijî li hevdu bicivînin û binê bê kîjanê ders bikin, kîjanê bêj dibê ew bera ew bi o dimeşe û gelek aloziyê me bi vî rengî yanî wê çer. Ma tu nizane eno gelek pirsgirêkên ku em bi rengekê bi kar tînin û li başûr ser asta Behdînan, ser asta Kurmancî li şikî dibasîn me û wan dûrî hev dibin ji hêla rewşenbîriyê û çandê. Ev ziman e vaye tevn e. Ziman tevna hemû cûr û celebên rewşenbîriyê ye. Tu her tiştî helbesta xwe, romana xwe, şanoya xwe, tu çi hemû tiştê xwe di rêzimana xwe tu ser vê tevnê dirêse. Ev tevna te wextê xiloxavî be wê berhemê goçber de ew ê wê çawa bin. Divê berî her tiştî em wê tevnê saz bikin. Tevna me ji gurt ketiyê, xiloxavî yê, sist e. Tu 40 ser çê bike tu, tu nagê wê armanca ku tu dixwazê. Ji ber vî hawî em bi rastî jî em giringiya ziman nizanin. Giringiya ziman di vê hedê wextê geşter bêjin zimanê te tevna te yê. Ew tevna te tu tu karê Xalîçeya li ser birêsê, tu karî mirşa li ser birêsê, tu karî bi sicada li ser birêsê, tu karî her tiştî li ser birêsê. Lê wextê ku ew xilo xevî bi tu nikarî tişkî li ser birêsê. Û tiştê ku tu çêkir jî wê ji hev ketî bi redeyî. Em em zimanê xwe, nirxê wî, qedrê wî, qîmetê wî nadinê dê. Hema her yek bê kovara, çiqas kovarê me hene, çiqas weşanxaneyê me hene, çiqas ha hema weşanxane Li bakur, li bakur. Min du sê weşanxana nivîsîye. Yek pirtûk di du baş weşanxana de. Her yek bi rengekî dinivîsîne. Her yek bi rastnivîsa wî bi şiklekî ye. Ana te me dî wan xorta gotin li ser Celadet û li ser Tewfîq Wehbî. Yekî pirgala zimanê îngilîzî kiriye Yanî nav, navê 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 na û rewşa wî nav ne kurd û kurdî û zimanê kurdî tev di tîpên mezin divîsîn îngilîzî û yê fransayî nanivîsîn. Rewş nayê nivîsandin. Tenê nav, navê sereta, navê navê bernas tê dinivîsîn. Ev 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 mesela ziman Yan heya sibê tu bibêje tu nagihêjî. Ema bi zimanê xwe em dikarin bibêjin. Her tiştî em dikarin bibêjin, bibêjin, bibêjin. Heya sibê sê saete karim ser ziman û rewşa ziman bizane. Lê tu giringiya zimanê xwe nizane. Eger te giringiya zimanê xwe zanîbaya te nedipijirand ev ev rewşa halî a ayî a a a heyî tu qebûl nedikir. Ev rewş te qebûl nedikir. Her derbas li dibistana xwendingeha li vê derê tiştekî li cîkî dê tiştekî dîtir li der yekî tiştî ev e çênabe be. Divê yek ziman ji bo xatirê standartkirina kurmanciyê bera yek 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 şêwaz be ew kesana jî kesinî zanyar be keşî zanistiyê tê digihêje kesî ku ku keda wan di ziman de heye li hevdu rûnên û desthilatik Berî her çi desthilatik bê desthilatik û saziyek bi wê desthilatê bigire ew desthilat piştgiriya wî karî bike û ya erê be ya nabe. Mînakekê zê bêjin bera dervê çi dinivîsin bera binivîsin ew ji xwe re. Medresa Kufa a Kisaî bû. Zimanzanekî erebî navûdeng bû. Rêzimanzanekî mezin bû. Û ya Basra ya Sîbawê bû. Ew jî zimanzanekî bi nav û deng bû. Kesayî dinivîsîn ji xwendekarê xwe re dibêje, dibêje kuntu azunnu ya bi kurmancî bêje me digot belkî pêvedana a pêvedana tûpişkê xurtir ji a a navê çi a a moza sor. Min digot bilkî jê xurtir lê dawî min dî wek hevdûn pêvedanê wan bi şiddeta wê xurtûna wek hevdûn. Îca bi erebî nêromêd heye dibê kuntu azunnu enne les'ete el-eqrebi eşeddu îlamen min les'ete min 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 les'ete el-debûrî feîza min feîza huwe hiye feîza hiye huwe. Heya eqreb mê ye û debûr nêr e û ev û ew wek hev dûn. Sîbeweyê jêr got goya û tu çi tu qala les'ê dike tu qala wan dike nêr û mêya wan dike. Les'a nêr e mê ye. Fe îza heye heye yanî heye les'a heye les'a. Wek hev dû bin gerek wilo bin. Nav wan de bû qayîşkêşî û serhişkî weka me yî nuha. Harûn Reşîd li Bexdê bihîst çand dua herdoka. Ez mînakekê tînîm ji bo zanipê bê belkî em me xwe ji bîra kirî, me hişmendiya xwe ji bîra kirî, bes bir ser şopa xelkê belkî em bi xwe bihisin. Harûn Reşîd çand duana got werin vê derê got çi tu çi dibêjî tu çi? Wan got ku feyda huwa hiya û ewî got na feyda hiya hiya. Dedi qerebelix jî rabû şandin dû çend erebê ê bidû Erabê dûrî Bexdê li wan der li dora wan anîn nehda zilam anî got ya bo hûn çi dibêjin? Hûn hekem bin nav wan de. Van got wek Kisayî gotin. Fe îza hiye huwa gotin. Wî mêrkê Sîbawê wilo ser divîsin dibêje ji qehrar bû illet yanî a wî a ne bi a te yî. Û a wî îhmal kirin çûn got pê mir bû teqiya ji beecî. Ez ne vê dibêjim ez dibêjim wextê got yên ciyawaziyek di navbera min û te de tu dibê siberoj û ez dibêjim paşeroj yan tu dibê pêşeroj wextê hebe ne hewce em serhişkê bi hev dûr bikin. Du sê hebê di bibîn ji bo çi paş û ji bo çi pêş e û ji bo çi sibe yê. Me ne wextê te got siberoj me ne du sibe jî heyî û sê sibe jî heyî û tê çi bikî ji wan. Du siberoj bi, sê siberoj bi ya siberoj bi. Ma tê çi bikî. Wilo têkiliyekê di nav hevdûr re bidin û dan û stendinekê, gengeşakê di nav hevdûr re dawiyê em ê bigihên Encamekê tê ino ya û ma ziman e. Ema şaşî bi jî dema ku mirov bê yanî bi sazanî yanî bi tîfaqê mirov bê bera ev bi bera ew bi ew ê dî ji wê bi bera ew bi wê bi me şûna man meş. Yanî di çi zimanê erebî de di çi qewaidê erebî de yek hey kar ji te re bê es-seyfe dayyatul lebene. Çima te seyfe kir seyfe çima? Ya tê bê fi seyfî ya bidê çima seyfe? Dibê wela ev halak istisnaî ereba wilo gotî. Ereba wilo gotî şaş gotî bes îtîfaq kirine hiştin. Çima îtîfaq li cem me nîne? Di van mesela de îtîfaq li cem me nîne. Em nikarin li hev bikin. Yanî hevkirina me li ser hemû tiştî. Ya Hevkirina me ne ser ziman tenê, ser siyasetê bala xwe bidê. Ya em ruhê min siyasetê dir. Bes bala xwe bidê. Siyasetmedarê me, karê me, têkiliyên me bi hev dûr e. Ê rêxistinên me, ê em ça em weke miletekî weke miletekî ne li vê jiyanê dijîn. Em nizanin ku em erdê me parçekirî ye. Em parçekirî ne. Zimanê me wilo, her tiştê me wilo û em li ber lingan e û û xelk dagirkerên me û zimanê wan jî desthilatê li ser me û berê me didin xwe em li du wan dimeşin. Ma kengî em ê şiyar bibin hekê? Ez dibêjim ziman ne kêmî siyasetê ye. Ez dibêjim û baweriya min ev e. Zimanê te ne kêmî siyasetmedarê te. Bera siyaseta ji siyasiyan re be. Bera karê xwe bikin. Gazana ji wan neke. Tu jî karê xwe bike. Hêdî tu wîna hevdû temam dikin. Sergihayî dikin meselakê. Armancên we yî dirêj hene, mezin hene karibin. Em nikarin vêna bikin. Yanî anha rewşa zimanê me, dixwazî tu tu lê binere, rewşa zimanê me rewşeke giriyê merov pê tê, xwe tişta razî be. Erê anha derfetek çêbûyî, debara em em vê derfetê yanî xweşik bi kar bînin, vê derfetê xweş bi kar bînin. Van dibistan hene, medrese hene, em ser bixwînin, em karin pirtûka çend li Qamiş û çend weşanxane hene, çend çapxane hene. Wiha semînarin û pen hene, î de baş e. Bîr bib jî bi ku zimanê te ev ziman e gi tu wî pêş bixi tu wî rake tê jî pê re rabe. Siyasetmedariya te jî wê pê re rabe. Wê xelkê jî hêdî yanî wê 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 rêzê ji te re bigirin, rêz û rûmetê wê ji te re bigirin. Yanî carna meriv dikeve tiştna de meriv xwe ji bîr re dike. Ez ji mijarê gişî derketim. Ez ez ne ne li dora mijarê min jî ha. Bes ez a dilê xwe dibêjim yanî. Di berdewamiya axaftina xwe de mamoste Deham hinekî geşbîniyê dide xuyakirin û nîşandan, bi taybetî sebaret bi şêwezarên kurmancî li Bakur û Rojavayê Kurdistanê. Lê tevî vî geşbîniyê jî. Dibîne ku gavên Kurda ji bo pêxistina Kurmancî li li gorî xwestekê ne. Niha li Rojava û li Bakur li ser asta şêwezarê Kurmancî pêngavnî baş dihên avêtin. Yanî bi rastî berî 2011, 2012 yanî hûn tev dizanin em Rojava di çi rewşê re derbas dibûn. Yanî wextê ku me em fêrî zimanê xwe dibûn yanî jî me tiştek dinivîsan em diketin axura de me şewq vedimirandin, me perde datanî ser wê ji tirsa re. Eg alfabayek bi yekî re bidî tana şeş meha ye bişiwayê tu nizanî bê tu li ku yê û çi sebebê ye. Anha dema ku em vê qonaxê bi wê qonaxê re berawirdî hev dikin, hevberî hev dikin, bi rastî em ketine qonaxê gelekî pêşketî. Lê gelek kêmasiyê me jî hene, ew kêmasî belkî di ser karîn û zanînê me re ne. Yanî em em yanî anha wextê ku zarok me tên ji dibistana tên û kitêb pirtûkên kurdî li ber wan in û dixwînin û dinivîsîn, ev tiştekî hêja ye, gelekî hêja ye em dixwazin. Û ev derfetek bi destê me ketî gerek em vê derfetê yanî ji destê xwe bernedin û em wê geştir bikin, wê pêşdetir bikin. Û li bakur jî anha karek heye karek dibe. Lê mixabin li ser asta gel ew kar tune li ser asta çend kesê ji rewşenbîr in û ronakbîr in, li ser asta yanî weşanxanan e, çapxanan e, ev tiştana hene. Pan û kar dibe. Lê miletê me yanî rahejandinek jê re divê. Rahejandinek wî ji binî ve bihejîne ku bizanibe zimanê wî ne ew zimanê wî û hebûna wî peyda dike, hebûna wî diparêze. Ji ber vî hawî divê em li zimanê xwe bikolin û binerin bê çi kêmasiyê wî ne, çi tê de hene, derneketine û me wan derxîn pêşberî zimanê xelkê pê. Ez geşbîn im yanî got hê lakin em pêngavnî gelekî gelekî dereng em dimeşînin yanî em ne germ in, em ne germ in li ser zimanê xwe, em ne germ in li ser fêrkirina zimanê xwe. Kesên me yên ku derdikevin Ewropa ji xwe in. Kesê ku ji derdikeve Ewropa ew fêrî ziman ji xwe ji bîra dikin. Gelek malbat hene ez wan nas dikim zarokên wan bi zimanên biyanî diaxivin. Wekî ku kesên me yên li metropolê Tirkî li Îzmîrê û Stenbolê û Enqere wan dera tu dirî kîjan malê tu dinerî bi Tirkî diaxivin. Biçûk û mezin. Yanî ji bîra dikin ku ev miletekî Kurdên zimanê wan hebû ev vê ji bîra dikin. Ev heye jî bi rastî rahejandinek jê re divê, ne şoreşek jê. Rahejandinek tu wî ji binî bihejînî, tu mejîkî wî bi têx baweriya wî nade eno got tu Kurd be, eger tu bixwaze tu Kurd wekî Ermenî got tu zimanê xwe nizanî, tu têkeve serê wî nade, tu zimanê xwe nizanibe tu ne Kurd i. Ev ev têkeve serê wî nade got karibe vê mesela hanê pêş dibe be. Niha anha em dibihîsin yanî li bakur li li roja li başûr baş e. Yanî zanîngeh hene, dibistan hene, xwendingeh hene, pirtûk hene, weşanxane hene. Yanî tu ma tu dibînî li gorî temenê vê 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 hebûnê vê dewletê vê vê yanî kurdên ku tiştê ku bi destê xwe xistine li gorî temenê tu dinerî pêngaminî berfireh avêtine. Li rojhilat jî kurdê me anha em dibihîsin yanî ew jî bi xwe hesiyane û hêdî hêdî fêrî zimanê xwe dikin û xwe pêşî zimanê xwe dikin. Bi rastî zimanê me li vê derê li Rojava em li Rojava ne yanî anha pêngavnî baş tên avêtin gerekî em bêtir lê bibin xwedî û gerekî em bêtir lêkolîna dest bi lêkolîna bikin û em têkevin hundirê ruhê ziman de em karibin tiştî pêşî zimanê xwe bikin wekî zimanê dîtir yanî zimanê desthilat ê ê ku dagirkerên me û desthilatê me zimanê wan desthilatê me ye em karibin xwe bigihînin wê asta hanê. Bi dîtina min yanî ji hêla zanistî ve elfebaya latînî cîdirên tîpan û dengdanên wan cîdirên tîpan li gorî dengsaziya zimanê kurdî ye. Yanî ew tîpên ku di di zimanê erebî de nînin cîdirên wan cîdirên wan. Ê tîpên latînî cîderê wan ku cihê qirikê derdikeve wan tîpan pêk tînin. Lê dîsanekê ez karim bibêjim ev yanî ev mesela tîpên latînî ya tîpên latînî yanî ev tenê yanî ne tiştekî gelkî giring e. Ne pir giring e. Yanî we dema ku tu bisîn wek kurmancê kurdên me yê başûr bi tîpên elfebaya erebî yan jî aramî dinivîsînin, bi hezarên pirtûka tên çapkirin, bi hezarên pirtûka dixwînin, zanîngeh hene, xwendingeh hene, dibistangeh hene û li Îranê bi hezarê salan ferhenga zimanê îranî bi van tîpa yê lê wan hinekî yanî wekû kurmancan hinekî nîşandek danîn çend ser tîpan wan tîpana ve çi derdixînin. Ev ne pirsgirêk e bi rastî ne pirsgirêk e gelkî dema ku kurd dema ku kurd bibin xwedî desthilat û xwedî biryar ev bi rastî jî yanî şolê heftekê çareser dibe. Yanî kîjan xwende kar, kîjan rewşenbîr li Başûrî Kurdistanê heftekî tenê bidê dê bi xwe fêrî latîniyê bik, wê fêrî latînî bik wê pê binivîsî. Û berevay jî vêna jî em jî demek jê re divê heya belkî ê bakur yanî hinekî ji ser wan giran be belkî fêr dibe. Ez dîsa dibêjim a ne a muhim giring ev e. A giring ew e dê çawa Mejiyê Kurda bigînî nêzîkî hevdu ji bo xatirê karibin zimanekî xwe yî qene di vê qonaxê de şêwezarê ku pê diaxivin nî saz bikin, pêş dibixin, gelek pirsgirêk û arîşe û aloziyên wîna çareser bikin. Ez dibêjim ev ya gelek a a alfabayê yanî rastî anha çê dibe a alfabaya latînî Baş e, çê dibe, lê ne maniya wê na, nayê wê wateyê ku ku alfabeya erebî bi kêr nayê. Çê dibe wan bi hezarî pirtûkan, wan bi hezarî navê wê çi yê Îran û Efxanistan û Pakistan û nizanim kû de kû de. Yanî bi wê kar dikin vî zimanê yanî kar dikin. Dîsanekê ez dibêjim yanî ji ber ku piraniya kurdên me, a vê di ber çavar derbas, piraniya kurdên me li bakur in, û hinekî fêrbûna alfabaya erebî hinekî zor û zehmet ji wan re, ez bêjim belkî evaya hêsantir be û saheltir be ji wan re. Zimanzan Deham Ebdulfetah xwest axaftinên xwe bi dawî bîne û bi çend gotinên xweş xeleka me bi dawî anî. Gotina kurda heye dibê dibê rindik hundik, hindik û rindik, rindik çikî wilo heye. Çiqasî em li ser zimanê xwe rawestin, û çiqasî em karibin zimanê xwe saz bikin û çiqasî em karibin wan arîşe û aloziyan ji nav rakin û gotinên ecnebî ji nav rakin, a bi rastî rewşeke dîtir hat bîra min. Ev kesên me ku dirin Ewropa, her bi kû derê Ewropa, li şûna me li vê derê em ji gotinên erebî û farsî tirkî direvin, ê erebî xasan em direvin û em li şûna wan gotinên kurdî yan têr bi em li şûna wan datînin, ew kesên me ku dirin Ewropa bi rastî jî ha wan têr van navlêkirinên ewropî dixin zimanê me de û dema ku yek ji wan diaxive li ser zimana ya li ser zimanê kurdî yan li ser rêzimana kurdî û li û li ser têrmên zimanê kurdî wan têrmên beyanî dixin nav de ev jî yanî barekî giran e dixwe hestê me de ku em fêrî wan jî bibin heya em fêrî em dikarin ji zimanê xwe ji dariştina zimanê xwe gotinên xwe gelek navlêkirinên ku tune ne em wan peyda bikin û bi karanîna wan carekê, du cara, sê cara, deh cara di nivîsandinê, di xwendinê, di rojname, di radyo re bidin, wê bibe tiştekî asayî, wê rewanbêjiya wan jî ser zimanê me bibe û wê zimanê me jî zelal bibe. Ji ber ku îro tu çi, îro tu çi bixî zimanê xwe de, tu di qonaxa damezrandinê de yî, yanî tesîsê de yî. Ew gotinek cihê xwe girt, û bi demekê re bi kar hat wê bibe ji xwîna wî zimanî, ji gewdeyê wî zimanî, ji dilê wî zimanî û çi gotina gote beyanî xistê dê û tê dima, gerek ji wan pak bikin bavêjin, tê dima wê bimîne. Anha û zimanê tirkî û zimanê farsî gelekî zor û zehmet e. Gotinek 1400 salî ketî vê denê. Û bi hezarên pirtûka pê hatî nivîsandin û dibistana û zanîngeha de tu hinê bavî jî tu gotinek dê bînî wîne. Fêrbûna wê jî gelekî zehmet e. Saet xweş be mala we ava. Gelek spas ji mêvanê me yê hêja mamoste û zimanzan Deham Ebdulfetah. Temaşevanên hêja li vê derê xeleka me bi dawî hat, heta xelekeke din ji bernameya Ziman û Raman hûn her bextewer bimînin.